Di serî de ragihandinên ku îro li vê derê hazir bûne bi xêr hatin ser sera ser çava. Daxuyaniyekê ji bo raya giştî ji xwe her kes dizane ku li sisêy tebaxa sala 2014 miletê Êzidî rû bi rûy cînosaydekê bû, rû bi rûy fermanekê bû. Di wê demê de hêzên parastina Şingal dikirin nikarîbûn parastina axa Şingalê bikin, nikarîbûn parastina zarokên Şingalê û civaka Êzidî bikin. Şagirtên ku bi fikir û felsefeyên Serok Apo mezin bûbûn, berê xwe dane Şingalê û Êzidî ji wê qetil'amê, ji wê qirkirinê xelas kirin. Di heman dem de Êzidiya fikrê herî rast, sîwana herî qayîmtir ji xwe re asas dît ew jî fikrê Serok Apo bû. Li bin banê wê sîwanê de karîbûn xwe bi rêxistin bikin, karîbûn hêzên xwe yên eskerî ava bikin, sazî û dezgehên xwe ava bikin, meclisa xwe ava bikin, kar û xebatê xwe berdewam bikin. Heger ku em li dîrokê vegerin cara yekem e di dîrokê de Êzidî karîn bi saya fikrê Serok Apo, rêbazek wisa rast bi kar bîn û li ser bimeşin. Îro em lê dinêrin ku bi rastî jî em bang dikin ji bo li serî de Konseya Ewropa biryara ku beriya salekê dabûn em bang dikin ku li ser wê biryara xwe cardin bisekinin, zextekî wisa li ser dewleta Tirk bikin ku azadiya fîzîkî ya Serok Apo em wek gelê Êzidî ji xwe re asasa civaka Êzidî azadiya civaka Êzidî di fikrê serokatî de di azadiya wî ya fîzîkî de em dibînin. Her wisa em bang li hiqûqil însan dikin, bang li CPT dikin, bang li hemû cîhatên peywendîdar dikin ku ji bo em bêjin azadiya fîzîkî ya Serok Apo bi karê xwe yê ey însanetî, bi karê xwe yê mirovatî ve rabin û bêjin bang li hemû cîhanê bikin ku ji bo vî xebatî bikevin rêya rast de da ku bikaribin ev gelên bindest ne tenê civaka Êzidî belkî îro li vir wek daxuyanî civaka Êzidî dide li cihên dî jî dayne maşandin gelek gelên bindest, gelek gelên ku bi dirêjahiya dîrokê rû bi rûyî êrîşa û fermana û qetil'ama hatiye kirin, îro li bin banê fikrê Serok Apo de xwe rêxistin dike dema ku Serok azadiya fîzîkî ya Serok bikeve warê cîbecîkirinê de her kes dizane ku ev gelên bindest êdî ji bindestiyê bi saya wê fikrî azad dibin. Careke dî em dibêjin civaka Êzidî ji bo her demekê zêdetir di vê dema wisa hesas de taybet di sala derbasbûyî de dema ku em jî wek miletê Êzidî di çarçovê vê qonaxa em karin wisa bi nav bikin a pergala netewa demokratîk de heger derbasî qonaxa hem entegrasyona demokratîk hem jî civaka demokratîk rojevek wisa ji Îmralî derket yan jî bernamek wisa ji Îmralî derket îro ev civak wek civaka Êzidî careke dî li bin banê wê fikrê de û bi saya wê fikrê careke dî ji vê merheleya ku pêşiya me re careke dî em xwe hazir dikin. Em xwe deyndarê Serok Apo dibînin ji ber ku bi rastî jî ji nuha hetanekî sibe bi ser yek û do ve em biaxivin em ê nikaribin ji wek ji behrê dilopekê bînin ziman, îş û derbederî û nexweşî, ferman û qetil'am û êrîş, dewletên zelhêz, dewletên ku dijî însanetiyê disekirîn di 2014 de ke berê xwe dane Şingalê û tiştê ku di dîroka mirovatiyê de nehatiye dîtin vê civakê bi çavê serê xwe dît, ev civak ber bi tinebûnê çû, bi saya fikrê serok ev civak hate parastin. Divê mafê mirova hiqûqilînsan û divê hemû cîhan vê baş bizanibe, dema ku fikrek bikaribe civakekê ji nexweşiyekê û qetil'amekê, ji fermanekê xelas bike, divê êdî xwedî li wî kesî yan jî xwedî li wî fikrê jî derkevin. Careke dî min dibêjin em bang dikin. Dîsa ji bo mafê mirova, ji bo CPT, ji bo Konseya Ewropa û di heman dem de kesên ku dewletên ku îhtiraf bi cînosayda Êzidîya kirîn bila ew jî baş bizanibin ku Êzidî di vî fikrî de xwe azad dibînin, Êzidî bi vî fikrî dikarin pêşiyê li fermana bigirin. Em bang li wan dikin. Ku ew dewletên ku îhtiraf bi cînosayda Êzîdiya kirin, ew jî ji bo vê pêvajoyê ji bo azadiya fîzîkî ya Serok Apo bêdeng nemînin. Careke dî min dibêjin, ragihandinên ku li vê derê amade bûyîn, miletê me yê ku li vê derê amade bûyî ser sera û ser çava hatin. Bêjî Serok Apo! Bêjî.